Dema we baş be ji Badînan Satê silav li we bin ez Elî Şingalî me bi awayekî zindî dê xelekeke nû ji bernameyê morkirin bo hewên hêja pêşkêş kim. Çend roj li pîş bîreweriya didwêya karîsata Şingalê mayne. Li dîf amarên fermî çend welatîn Êzidî şehîd ketîne li hêrişa DAIŞ de bo ser Şingal. Erê çend zarok û dan'emir ji ber birsa û tîna giyanê xwe ji dest dayne li çayê Şingalê. Gelo çend cihên gorên bi kom li deverên rizgarkirî hatîne dîtin? Erê çend zarok bê dayik û bab mayne ewên ku kes û karên wan ji aliyê DAIŞ ve hatîne şehîdkirin? Gelo çend keç û jinên Êzidî hatîne revandin û bê serûşînkirin ji aliyê tîroristan ve? Da em pêk ve vê raportê bibînin û van amara bizanibin û morkirin dê berdewam bê. 2014 Şingal dikevte bin destên teroristên Dewleta Îslamî li Iraq û Şam bi navê DAIŞ. Di wê rojê de û heta niha û digel nêzîkbûna du salan bi ser ewê karesata mezin li pê dumahîk amara nivîsîngeha revandiye li Duhokê ku 6410 hatibûne revandin, bi tenê 2640 hatine rizgarkirina û 3770 kes hêşta di zindanên Dewleta Îslamî li Iraq û Şam DAIŞ de mayne. Her wisa 1293 kes şehîd bûne û nêzîkî 280 zarok û dan emir li Çiyayê Şingalê jî birs û têhna giyanê xwe ji dest dayne û 840 kes heta niha jî di bê ser û şîn in û 220 zarok di bê dayik û bab mayne ku li ser destên DAIŞ dayî û babên wan hatine şehîdkirin û 23 gorên bi kom li deverên hatine rizgarkirin diyar bûyne û di nav de 386 term hatine dîtin. Dîsan ji aliyekî dî ve 68 mezarên Êzidiyan hatine ji nav birine ku 53 li Başîk û Behzanê û 10 li Şingalê û çar li Babîrê. Gehêt Êzidiya bir di encamê wê êrişê de heta noka 68 mezar gehêt Êzidiya hatine peqandin û ji nav birin. Dîsan heta noka 23 gorêt bi kom hatine dîtin. Di wan gora de 386 rifatê de hatine dîtin. Li gorî pêzanînê me teweqa wê dikin ku neh gorê diyet bi kom hebin. DAIŞ'ê 6410 keç û jin û zaroyê Êzdiya revandîne. DAIŞ'ê destpêka êrişa xwe 1293 kes kuştîne, 840 kes heta noket bê serûşînin, 280 kes ji têna û ji birsa bi tiriya wan zarok û dan emir bûn li serê çiyayê ji têna û birsa mirîne. Me hel destpêkê û heta nokeşek em dîsa her wê bangawaziya xwe bo tevaya mujtemeyê nêvdewletî, bo her însanekî mirov aştîxwaz em dengê xwe digehînîne wan ku li hawar û bangawaziya Êzdiya bin, ji ber ku heta noke bitir 3000 Êzdî di destê çekdarên DAIŞ de mayne. Her sebaret bi nêzîkbûna du salan bi ser karesata Şingalê û karê hatiye kirin ji bo nasandina karesatê wekû cînosayd, Efserê Desteya Vekolîna û Komkirina Grova û Cînosayda Komkujiya Şingalê Neqî Feleh Hesen Hosa got. Eva li mawê du sala de her wekî wextê ev desteye hatiye vekirin li parêzgeha Duhokê teb'an ew keç û xwîşkên me û ew rizgarbûyên me wê ji destê DAIŞ xelas bin îfade û tiştê di wan li vêrê têne wergirtin vêrê wekû desteya vekolînê û komkirina grova ye bo bi cînosayed nasandina komelkujiya Şingalê. Li mawê du sala de me gelek keysiyê dihatîne dirustkirin, gelek mehzerê di îfadeyê dihatîne dirustkirin. Teb'an nisbet gorê dibe komel jî ew gorê dihatîne dîtin bi tensîq li gel Lijna Bala û li gel Wizareta Şehîd û Enfala heke Wezîrê Şehîd û Enfala serperistiya Lijna Bala li Hikûmeta Herêma Kurdistanê de dike. Ew gor bi tensîq hatîne tesîckirin. Li dor wan Me'lûmatê di heke me heyîn her goreka bo me hatiye mesen xelkêkê xelkekî telefona me kiribê yan bi rêka muxbirî me karê xwe me yê kirî em ê çûne ser wan gora ew gor hatîne tesîckirin û hatîne hîmayekirin. Teb'an li dor wan wan edilê di heke me cema kirîn heger tu bê heqîqetê ew tiştê heke bi serê miletê kurd ameten û wekû êzidî Ew tiştê bi serê wan hatî li hemû cora ve hemû erkanê ceraîmê ziddil însanîye û ceraîm yê cînosaydê têne niyasandin. Belê ew ew tiştê du behs dikî li mujtemeyê nêvdewletî heta vê gavê gihiştiye çi radê ew. Rastî ew bersive li dev min nîne çunku ew bersive dê layê serokê lijna bala wezîrê enfal û şehîda ew serperiştiya ewê lijna bala dike bo keysa be cînosayên nasandina komelkujiya êzidiya li mujtemeyê navdewletî de. Nêzîkî du sal in pir xem û derdeserî û kul û kovan bi serê êzidiyan de derbas dibin. Ev e du sal e jî êzidî bi hêvî û omêd in ku ew keç û jin û zarokên di nav destên DAIŞ de bêne rizgarkirin. Dîsan ew keresata Şingalê wekû cenosayd bête nasandin. Dîsan xweşkirina jiyara bi hezarat kesan ew ê di nav kempa de dijîn. Lê wekû êzidî ne diyar kirin heta niha jî êk hêvî jî nehatiye cîbecîkirine. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Ser taybet bo bernameyê mor kirin. Bîreweriya di duweya Karîsata Şingalê bi çi çalakiyan li Herêma Kurdistanê û Iraqê dihête saxkirin? Piştî cînosayîdkirina û derdeserî û revandina hezaran keç û jinên êzdî ji aliyê tîroristên DAIŞ ve çi çalakî wê êne kirin? Ji ber vê yekê me du mîhvanên hêja heyne ew jî Şemo Qasim endamê Desteya Bilinda Bingehê Laliş her wiha Nasir Kirêz jî Akademiya Êzidî bo vekolîna. Hûn her du bi xêr hatin ser sera saçava. Belê kemişkak Şemo dest pê bikin hûn wekû Bingehê Laliş bo saxkirina vê rojê we çi çalakî heyne û ew çalakî ji aliyê kê ve piştevanî dê lî hête kirin û her wiha ji aliyê manewî jî ve. Spas. Rastî demê yanî bingehê Laliş her li demê rûdana vê karesatê li 38 2014 heta niha yanî hemû karê xwe terxan kirîne ji bo ku bişê xizmeta ya evan xelkê me yê aware bikitin ji aliyekî ve û ya duê jî evê karesata hosa bi vî hecmê mezin nîşanê xelkê biditin ka heta heta çendê yanî ev karesata dewrê xwe hebû û heta me ya bi nav kirî yek ji wan karesata em em dibîjinê ferman ku li fermana 74ê ji ber hind yanî kartêkirina wê li gel li ser civakê me yê Êzdiya û taybet civakê Şingarê. Vê ce lewma ez bijim li bîreweriya saxkirina vê karesatê diviya her kesek yanî hege çi nebitin hema her kesek li cihê xwe eger eger şemalkekê hilkitin yan balonekê berdit navê şehîdekî li ser bit yan behsê keçikeke revandî bikit eva xizmeteke mezin e bo vê dosya vê karesatê û dwaroj hizir tê de heye ku cîhan hemû pê bite yanî evê evê karesatê nas bikit wek cînosayd. Me wek bingehê laliş wekû me bo vê karesatê taban par jî ev karesata bo yanî bîreweriya yekê ya karesatê me ev karesata sax kir bi şêweyekî gelek gelekî rêk û pêk û ma û karesata ya Koço jî me sax kir bi rastî. Ev sale jî me plan heye ku ev karesata ya Şingalê bo bîreweriya duê dîsa em sax kin. Bes em ne bi tenê ne li virê ji ber ku yanî parêzgeha Duhokê li gel Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û li gel Bingehê Laliş Em her sê pêk ve dê çalakiyekê kin li Parka Azadî li Hola Panorama û roja sê î heşt ew çalakî dê tê encam dan û çendîn bizav hene ji wan bizava xwendina hindek peyvaya û hindek filmê dîkument dê têne erz kirin. Dîsa ma wek Laliş jî ma ma yanî hine tişt heyne ku em vê Bîreweriyê de em van çalakiya pêşkêş kirin. Baş e kak Şam, em êne ser van pirsyara. Belê kak Nasir, wekû kak Şamo gotî ku bingehê Laliş û Rêveberiya Rewşenbîrî û Parêzgeha Dihokê dê hindik in, me hinek dezgehên dî jî Êzidî heyne wekû Rêveberiya Kar û Barên Êzidiya Civata Ruhaniya Êzidiyan. Bo ev hemû dezgehên Êzidî yanî yek çalakiyê nakin û çalakiyeke mezin nakin. Belê, pêşekî spas bo te. Min divêt ez vê bernamecê te bi derî ve bizanim. Ez rêz û silavê dixwe bo kes û kar û qurbaniyên vê cenga ne rewa ser gelê Êzdî bişînim. Serê rêz û newazişê ji bo cangoriyên Êzîdxanê çemînim û hemû cangoriyên Kurdistanê. Pirsa te ciyê xwe dabû ez belkî yeke wek kes tu bêje min hemû hev re yek çalakî bikin ez ne li gel wê yekê em. Ez dixwazim Hemû tex û çivakên tenanet civata Kurdistanê jî evê ya dê sax kene ve ya deka her enfala wekî heştê heştê wekî Seyda Şema amaje bide em êzî dibêjinê ferman. Her kesek li ciyê xwe heke çirayekê hilket, heke balonekê, heke pişte ser gora cangoriyekî, heke her kes û ciyê xwe ve çalakiyekê biketin. Wekî ez agedar gelek la û gelek cih dê çalakiyên cora û con rabin. Li dûyî heşt û sê heşt û tenanet belkî vekêşin jî heta pazdehê heşt ez pê agedar im li Hewlêrê jî hene û Silêmaniyê jî ne û tenanet Bexda belkî hindek wê hewl didem çine Necef û bacêrên dî jê di Iraqê vê adê sakin ji bilî helbeta Ewropa û revenda êzdî ji derve. Giring net ew tenê ev çalakiye bête bêne encamdan. Giring ew e van çalakiya de daxwazên xelkê êzdî jî bêne bixine rû. Berçavê deselatdarê herêmê, berçavê deselatdarê Bexda, berçavê civaka nîvdewletî hemû yeka êzdî li salvegera dom salvegera karesata Şingarê çi dixwazin û pirsên wan geştine kê derê û gereke çi wan re bête kirin. Yanî êzidî daxwazên wan çi ne dûr ji renga û siyasetê. Ji ber vê yekê jî me hin hevkarê me Ekrem Derwêş hindek dîdar kirîne gel xelkê Şingalê, gel kes û karên bêjin yên qurbaniyan da em pêk ve bizanibin ka daxwaziyên wan çi ne û dê ên bîtir daynûstandinên ser vî babetê kin. Belê temaşevanên hêja da em pêk ve temaşeyî van dîdara bikin. Xwedê ravê kehrebê wexta hetê bînî nîne. Xwedê şêv nîne, roj nîne. Serê dikine şer. Ah. Na kehreb, kehreb nîne, av nîne. Mewarî kêm e. Hema hema hemû hema hemû. Dîsa av nîne û kehrebe nîne û ciyê me teng im. Sêm aîle ne ev yekem dor 14 15 aîle ne av e ne kehrebe ye. Dinya germ e van ça dike bayê germ tê. Kehreb nîne em çend qare hev vê rexa ber şarê dinivînin nê vê axê de heta sibehî carna kehreb ne. Bes tiştê me divê qebxî çûşin xelasvanê destê DAIŞ bes bû. Ev bû du sala heta niha êlê nepirsî. Heta niha meqberê Şingar heta niha yekî laşê wan dernanî. Niha li kûçkê dixwene, li ber avê çên, li miştê hestê wan birin heta niha êlê nepirsî. Ne lijnek ha, ne meqberek deranî, ne tiştek. Em daxwaz dikin hikûmeta duwelî bê, Kurdistanê bê, Iraqê bê kîjê me seadekê bike qince. Çi av nîne ho. Kar dibiyekî bînî. Av nîne kar nîne nêvan çadera em şewtîne aşin galîne aşe. Belê kak Nasir ka em ji te dest pê bikin komenta te li ser çi ew xelkê Şingal bûn daxwaziyên cida hebûn hinek jî aware hinek jî av nebûn çi piştî du salan ji vê karîsatê çi hatiye kirin bo xelkê Êzidî taybetî bo ewên ku li nav kempa de ku li rewşeke nebaş de jiyanê dibine ser. Belê belkî raporta heta reddekê bi tir Layanê mirovî bi xwe ve girt giriftên xelkê û çawaniya birêveçûna jiyanê wan lê dawakariyê xelkê êzdî belkî ne ev e ne gelek bitir in. Taybetî mesela ku li Çiyayê Şingarê reportajek çêkir bar renge bîr û boçûn xelkê cuda bane li kampa cuda ye nav gunda cuda ye nav heykela de yanî bes we terkî ser canibê mirovî kiriye. Daxwaziyê xelkê êzidî ku li gelek derîva û li gelek wêstgeh me hetêt di kar û çalakiyê xwe de êxsîne Rû erz kîn bo mujtemeyê duwelî û em daymen dibêjin jî her kesekî terkîzê ser van dawakariyan neket belkî heta redekî dûr e ji waqeyê êzdî û nûneratiya boçon û cadeya êzdî belkî jî niqare diketin. Saliya da pariya karesata Şingarê her wek hatiye xwandin beyannama Civata Ruhanî ya Êzdiyan de hindek dawakarî xelkê Êzdî hebûn hatine xwandin wê derda ew jî rizgarkirina ew kesên mayên ket destê DAIŞ de divêt hemû dinya ne bes hikûmeta herêmê ne bes Bexda hemû mujtemeyê duwelî wî erkî rabit ya duwê dabînkirina parastina nêvdewletî bo xelkê Êzdî çunku heta noke çû gerentî çû zemanet nîn ku careke dî ev sînaryoyan ev karesat ne bi serê Êzdiya de dubare nebin bi taybetî jî em bînin tundrewî û yektir neqebûlkirina Iraqê de beref aloztir veçin ne beref çareseriyê. Ya dî ew bû ku ava bi serê Êzdiya tî bi cînosayd bête nasandin ya dî jî ku lijnek bête pêkînan bo hindê ku xelkê bo xelkê diyar kin. Çima Şingal wisa keft û ev karesa mirovî ya mezin jê çêbû ya dî ew bû ku rawestandina girtina çalakvanên êzdî ya dî jî xala dimayekî ew bû dewletên Ewropî dergehên xwe vekin bo ew xelkê êzdiyê dixwazit biçit koç bike ji vî welatî nek hicra cemaî. Noke li piştî li dawî kombûna çalakvanên êzdî li perestgeha Laliş hatiye kirin beriya deh roja her çende swêdar nebûm hindek daxwazî dî ser van zêdekîne çunku heta noke çû ji van çênebûwe êk ji wan Ew e ku rawestandina dest cêya leşkerkirina zarokên êzdî. Her partek noke ji xwe re hêzek çêkiriye û keç û xurtên êzdiya dibin dikene şervan, dikene pêşmerge, dikene geleka jî jiyan bin 18 salê de yanî çi bi ew deverêt êzdîkî ne deverêt êt leşkerî û kes tê naget yanî bes li Kurdistanê xirê tune yek hêza ya ya şervan yan jin niye. Çima nav êzdiya de sê çar hêzên YPŞ û YJŞ û êt Fewca nizam çi û fermanda nizam çi ye ve nayê qebûl kirin. Zarokê bin 18 salî de ben bikene şervan û te virêkene çepera û xelkê dî heyte tu dixwaz vî tiştî biketin. Baş heke em vê pirsyarê ji Kak Şemo bikin. Kak Şemo hûn wekû bingehê Laliş ew çalakiya ke hûn ê kin ev daxwaziyên Êzidiya wê ev beyana Êzidiya daxwaziyên Êzidiya heman ke sala çûyî jî li Pirizgeha Laliş hate xwendin ji aliyê Ji civata ruhanî û çalakvanên êzidî ve. Ev beyana êzidiya, ev daxwaziyên êzidiya li wê çalakiya we de wê êne xwendin, wê êne gotin, wê êne daxwazkirin? Carê min komîta min li ser vê raporta birî niha derketî bi rastî yani pê xweş bû ez komîtekê li ser bidim. Zanî eslen wextê tu behs dikî kamp yani ne ew cihê ê ku seda sed bo bo yani jiyan û û jiyan lê berdewam bidin. Ya hatiye çêkirin cihekî de demkî ye Yani wextî ye ew cih hatiye dirust kirin ku bo bo maweyekî Kurd tê de bin. Belê demê em tevkîrê dikin yani ev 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 kampê me yani hema li Duhokê mintiqê dî nêzîkî yani 19 kampaya heye 14 jî li Duhokê ne. Wextê tu tu her yek kî kampê ji van tu niqarî bêjî jiyan yani sed dersed tê de ye berdewam e bi rastî. Çunka gelek kêmasiyê heyîn. Yani êk ji wan kêmasiya hema eslan Yani jiya tu tu xêzanekê bînî bikê bin çadirekê ne ne ew ê sermaya zivistanê diparêzitin ne ji germa havînê diparêzin. Û ev ji alî alî dî ve jî yani av û kare bo ev tişta yani gele gelekî bi zehmet rastî tu bêjî 100% ez ê hemû tişta bi wan temîn bikim. Çunke xelkê me yani di van kampa hemû yani hesaba xwe bike hindî xelkê Dihokê yê hatîne Dihokê jî. Û ji aliyê dî ve yanî heta bo wek harîkarî jî bo van xelka. Yanî harîkarî bo van xelka ne ne wekî gotî li astê pêwîstî tê te dan rastî yanî. Ne ji munezematê dewelî, ne hikûmeta Bexdayê, hikûmeta Kurdistanê jî ew ê li ba xwe wa dikitin bes her ne li wê astê ku em bêjin seda sed. Belê ew pirsyara min e kem ji te kirî berî tu komêntê xwe li ser wê raportê bidî ji bîra neke lê ez dibêjim hindek heval wê li ser hêla telefonê heyne. Belê temaşevanên hêja hûn karin li ser birêka ew hijmarên li ser şaşê peywendiyê bi bernameyê morkirin bikin û her daxwaziyek hebê, her boçûneke hebê, her rexneke hebê lê dixwazin ku rexneyên avaker bin. Ez bêjim niha hevalek jî li ser hêla telefonê ye. Elo dem baş. Dem baş. Bi xêr hatina peyvanê te dikim Dilxwaz ji Duhokê digel hewe ye. Helbete ku karesata Şingalê wek em bînin eve beref wê bîreweriya em ê çîne veka bîreweriya Dilxwazîn ku ez weku gencekî Kurdistanê ku tevan ez mixabinî ve dibêjim nizanim karesata Girvêzêr û Sîvaşê Xidra ew jî ew jî wekî bên hatine ji bîr kirin yanî eve jî dîtina min karesata Girvêzêr û Sîvaşê Xidra ez yekî ji wan genca bîm sala 2007 Wê 20 roj hemî şahid in. Wekû erkekî exlaqî, erkekî netewetî xizmeta wan kes û karê xwe yê di Şingalê dikir, yê wan birayê xwe yê têzidî dikir. Karesata Şingalê dîsan her wekû erkekî netewetî xelkê parêzgeha Duhokê me hemî hest wê mesûletê kir. Çawa bête kirin baş e. Ez wekû gencek, wekû çalakvanek, wekû rojnamevanek, çunke namîsa êzidiya namîsa min e wekû kurd. Em wekû miletê Kurd ke hatîne enfalkirin, hatîne kuştin, hatîne binaxkirin, saxî ji bisilman û mesîhî ve pêzî ve çunke em Kurd bûyne. Em şanazî bi kurdayetiya xwe dibin. Lê çawa bête saxkirin? Pêşinyar kem ev bername ev wekî hatiye danan bo vê vê televîzyonê bernameyê hêjta rêk û pêktir wekû bingehê Laliş ez pêşinyar kem hemî saziyê bi ragihandê lê bi mercekî dîriş întîmaa siyasî xwe dî jî pê çendê hemiyê bêxin ber ku peyama ku bi rastî bi rastî Ez bînim hindî siyasîkirina vî babetê ku karesata Şingalê eger eger 20 sadê ku wekû ev yanî hemî pêk ve hest pê mesuletê kiriba diristayî kar ser kiriba dîtina min pitir dengê evê karesata hosta mezin çunke em zanîn karesata Şingalê karesata Girhizêsê dîsan karesata Enfalê mezin tevî di heyva heşta. Ez pêşniyar dikim û bingehê Laliş kar bête kirin. Di bîreweriya Enfala de karekî mezin bête kirin. Yanî ev cînosayda hemî pêk ve peyamekê gihîne xelkekî bo yekî jî dirist bête kirin. Lama hêvîdar im ku ev karesate dubare nebîte ve ku serê xwe çemîn bi wan şehîdê ev rû kemê bînin Qamişlo jî dîsa xwîşk û birayê me tûşî her dîsa her nefsî haletê nefsî Enfalê Belê. Spas. Belê. Spas bo peywendiya te. Kak Dexîl jî li ser hêla telefonê ye. Kak Dexîl şeva te bi xêr. Kak Dexîl. Ez bêjim telefona hevalê Dexîl te birê. Alo. Belê. Êvara xêr. Êvara te bixêr kak Dexîl. Dexîl belo waraya Şingalê. Kerem ka. Kak Dexîl te çi heye li ser te te başa roja karisata. Belê nisbeta babetê wa rastî dengê televîzyona xwe kêm ke dengê te baş bê te me. Xwe de ye. û pêşiya her tişkî Bes dengê televîzyona xwe kêm ke dengê te duristî bigehe me. Baş e. Rastî babetkî cihê xwe de xêrhatina mêvanê te dikim bira bes hevkarî sata wega Seydayê gotî min vid her însanêk li dergê ka wega balongê ka wega em bêjin wega çiragê li mala xwe rakir her însan jî bikaribit Yanî ji mala xwe derkevit wê rojê yanî bin şekil silmî her di vê rojê yanî diyar bikit û ez ê meselen ser ewê me bipeyme Êzidiya bes me vê xelkê me yî evê meselen wega seyda te rûniştî vê gavê li ba te mêvanê te lalişê bihawilînî yanî deng jî bigehîne bi terîqa lalişê bigehîne tu dizanî Êzidî vê gavê meselen li Sûriyeyê hene li Tirkiyeyê hene li Ermeniyayê Elmanyayê hene yanî wega Namegê bişînin çend alem hemî vê rojê derkevtin vê roj ev roj newte winda kirin. Belê. Ev roja gelgê mezin e hega em êzidî bizanibin û rastî gelgê bernamecê cihgê xwe de ye û nuqta di duya ge zehmet nebin vê dibêjin el mefrûd em li Kurdistanê ne el esbû'ê cagê min bêjin çarşemê cagê saetek ev bernamece ji me re azad dubare kirin an her qenatekî saetkê ji me re Serê Êzidîya peyivîya me kêfxweştir bin û bernamecekî cihê xwe de ye û Xwedê Rebbil Alemîn bike ser nexweşî dî ser. Spas bo peywendiya Kak Dexîl. Kak Dexîl boçûnên ciwan hebûn. Her wiha dî jî Kak Dilêr bû ez bêjim. Heker te komêntek hebe li ser peywendiyên van hevala. Wellahî spas bo van her du genca ku ew jî wa diyar e yanî hestê wan û xemxoriya wan wan Yanî pal didin ku peywendiyê bernamekê wisa bikin. Sebaret ma kekê min yanî dilxwaz em hemû ya bi rastî pêk ve em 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 wê kar dikin ku em biqarin karesata Şingarê û û dîsa Enfala yanî eleqel em em li gelêk sax kin çunka her du karesat em serê miletê me hatîne. Em em niqarin jêk cuda kin her du karesata çunka Hemû çîn û texê miletê me evan her du karesata ji hemû girtiye. Bes ez dibêjim bo mamosta Dexîl yanî ez bêjim kirina saxkirina ya bîreweriya duê ya karesata Şingarê xwe bi xwe yanî ragihandineka here mezin e bo cîhanê hemûyê. Wekû Seyda behs kirî ku ne bes li Kurdistanê bi tenê ev bîrewerê tê saxkirin. Belkî li Almanya, li Holanda, li Swêd, belkî li dewletê dî, belkî li Silêmaniyê, li Hewlêrê, li Duhokê û li dehan yanî teb'en çalakî dê têne gêran. Her kampeke li Duhokê her kampekê dê çalakiyek tê tête gêran. Ev wê nîşanê ditin ku îhtîmameke mezin ya vê karesatê heye û em hemû pêk ve wê karesatê sax kirin. Gelek gencên êzidî, çalakvanên êzidî gelek cara rexne li gelek dezgeha her wiha li gelek hizba û hikûmetê jî digirin ku ew çalakiyên têne kirin, ew daxwaziyên me, ew beyana me êzidî dûr ji renga û aliyên siyasî nayête xwendin ku ew ew çalakiyên dikin li berjewendiyên xwe yên hizbî û takekesî de dikin. Hûn wekû bingehê lal ji vê çalakiyê de ew beyan diête xwendin ew beyana ku bi dilê bi tiriya xelkê Êzidî ye ku wekû me dîtî li ser dezgehên ragihandinê her wiha li torên komelayetî jî ew beyana ka Kak Nasir amaje pî dayî ew xalên behs kirîn diête xwendin. Xwedê dabû birayê xwe bêjim nisbeta yanî her beyaneke bêtin belkî heta vê gavkê hêj hêj çend roj yê dimayîn bo karesatê heta vê gavkê çar beyanê derkeftîn li dor yanî ku hestê xelkê me ye li dor vê karesatê. Tu nikarî bêjî hemû ew beyane têne xwendin, bes ez ez dilniya me daxwaziyê di xelkê me ev ê di kempa de awarê di me ê dihatîn. Ez ê dilniya me daxwaziya wan hemû dê dê rêka van van Bes kak Şemo tiştekî dî heye ku daxwazî ji ewên ewên kampa mêstir e. Yanî nêzîkî 6000 keç û jinî û ên êzidî hatiye revandin û her çend hezarek hatiye kuştin, 200 û hinek zarok û danemir ji têne û birsa li çayê Şingalê de mirîne ku daxwazî îro ji yê kampa mêstir e. Miletek hatiye cînosaydkirin, olek hatiye cînosaydkirin. Daxwaziyên milet divê bi duristî bigehîne her aliyekî. Mamosta ma niha em ê beyanekê amade dikin teqrîben me ya xilas kirî ku em jî li dor vê karesata Şingarê ew bikin. Ez bêjim ew hizrê niha we hemû behs kirîn yanî ew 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 daxwazî hemûyê tu wê beyanê de heyîn ke çawa piştevanî bête kirin ev keç û jinê destê DAIŞ de bêne berdan ke dê çawa çi rêk heye ku em biqarin evî xelkê xwe ji çona ji derve em eleqel em em hinde yanî evê sinûrdar kin ev çona xelkê me ji derve em çi bikin baş e ku em xelkê xwe biqarin wez'ê wan baştir kin ka çî ey hikûmeta Kurdistanê yan hikûmeta Bexdayê çi li ber e bo dua roj biqaritin evê karesatê wek cînosayd bite nasîn eva hemû dê xal bin xalê giring bin jî beyannama me ya bingehê laliş da û ez bawer dikim ew beyane dê rolekî gelekî giring hebût û dê tê daxwandin jî. Her çende gelek beyanname ji aliyê bingehê laliş ve têne derêxistin. Nêrîna we çi ye kak Nasir? Hûn wekû Akademiya Êzidî nêrîna we çi ye bo hûn hemû ew dezgehên diyên Êzidî hûn Êzidî û naçin nav bingehê laliş û hûn jî bi hikûmetê re û vê bîreweriyê nakin û daxwaziyên Êzidiya nabîjin hûn jî herin bingeheke û navekî Êzidiya li ser e û bo hûn naçin? Li pêşekê min divêt ez komentê ser wan her du peywendiyê bo te hatîn gerek kake Dilxas ji Duhokê rastî çû bo xelkê Duhokê û Kurdistanê nayête gotin ez nizam çawa pesna wan bikim û helwêstê wan çendî ciwamêrane bû li gel xelkê wan bû ji dil supasiya wan dikeyn دووپات کرد ku Kurdîniya me ji hemû renga û cudahiya mezintir e. Kekê Dexîl jî her Dîsan Afna Seydayî dubare kir ku her kesek li cihê xwe çalakiyekê biket hewl dide pişikdariyê çalakiya de biketin. Sebaret bingehê laliş jî nizam nezanî tewarê bernamecê te ser bingehê laliş e bitir ez bar dikim. Bes ew çalakî Seydayî Çalakî xelkê êzdî hemû pişikdariyê çalakiya bingehê laliş de nake. Çunku bingehê laliş xwe belkî ji ber peywendiyê dixwe ji ber ew cihê de pê ve girêde belkî xelkê êzdî hemû net pê rane. Ya duê jî Beyannama xwe dê xûnin li gor hizreke siyasîye mueyen yan dê hewl den tê de bi tiriya daxwaziyê di xelkê êzdî bixene rû ew dê li çaverê bîn ka dê beyannama wan e çawa bitin. Wekî min ewilî jî îşaret pê de ez ne li gel im hemû dezgeh yan hemû cihet pêk ve vê vê bîreweriyê sax kene ve. Hemû ciha bila bête sax kin lê bila li dor Daxwazin cada ezîm li dor daxwaza xelkê Ewên ke te amaje pê kirî berîn hûn. Belê ev min ne ne min înayîne vêt xelkê êzidî ne çalakvanên têzî ne seravan daxwaziya toşî girifta bûyne hatîne girtin gelek ji Li dîv kak Nasir li dîv ke tu guh lê bûyî ku çend çalakî dê êne kirin û aya ew çalakiyên têne wê êne kirin li astê wê karîsata mezin e ku bi serê miletê êzidî de hatî li astê wê karîsatê de yîne. Ez bar nakim çû bîre Aheng yan çû helkeft bikaribin astê wê wêya çêbûyî bitin. Lê hewleke hemû kes her kes ji cihê xwe xwe ve bingehê laliş, civata ruhaniya êzidiyan, çalakvanên êzidî, senterên dî, hikûmeta navxweyî ya Duhokê, Perlemanê Kurdistanê, hikûmeta herêmê, hikûmeta Bexda bi organê xwe ve, revenda êzidî ji derve dê hewl din tiştekî bikin. Lê wekî min ew amaje pê daye her kesek Xwe badet yan xwe ladet ji daxwazê di xelkê êzdî û terkîzê tenê li ser canibê însaniyê yê girifta êzdiya biket ew bi xwe bi xwe zererê digehînte xelkê êzidî. Belkî babetên mirovî hindek rêxrawê teyne çêt lokalî, çêt nîvdewletî erkê xwe radibin wekî Seydayê got her kêmasiyet heyîn ev kempina hatibûne çêkirin bi rastî bi şêweyekî katî gotin yanî Belkî mesela mehan e yan saleke ve bûne du sal û dijmin hêjta sertaserê Kurdistanê şerê vê xelkê diketin Rojava bi heman şêwe dirêj bû ev babete. Xelkê Êzdî jî dirêjbûna cengê dê dê baca xwe detin. Lê qeziya Êzdiya ne tenê qeziyeke însanî ye, kare bû af nîne. Rast ev ve pirsên henokeyên xelkê Kurdistanê ne jî ev giriftin heyne. Budce nîne, mûçe nîne, af nîne, kare nîne lê Daxwaziyet êt yasayî yê xelkê Êzidî, daxwaziyet siyasî yê xelkê Êzidî. Erê vê civakê piştî fermana 74ê, piştî hindek erqam xwendin çend xelkê Êzidî bûye qurbaniye, heta noke bi tir 3700 kes xelkê Êzidî destê DAIŞ daye, dê daxwaziya me bi kare bê bo xelkê bînin nexêr. Min sada xelkê dîtî gotî xwezî kes û karên me bên me tiştek nebê, me xwarin û vexwarin jî nebêt. Gotî xwezî careke dî dubare nebit ma ev kampe jî nebên em diçin li çolê jî. Gelek dibêjin daxwaza me serekî avadankirina Şingarê. Bi hezara xelk min dît gotî em misteedî ne biçine wan xaniyê axî de li Şingar. Em van çadira bên wê de bijîn bes careke dî ev tişta dubare nebite ve bi serê me de. Ku girintiyek hebe ku careke Belê û xelkê êzî geşte wê qenaetê ku tune hîmayeteke nîvdewletî parastina nîvdewletî ev tişta dubare nebite. Çünkü xelkê Iraqê Kewate ku baweriya wan nemaya. Kekê Elî xelkê Iraqê Xelkê Kurdistanê ew bi xwe bû qurbaniya vê cengê taîfî ya şîa û sunne û ya tundrewiya ayînî. Bêguman zerer Yani dê çar par xelkê êzî parêzin. Xwezî rewşa Iraqê, rewşa Kurdistanê beref aramî be biçe. Ev dijminê wesa ê hov gelê me veba da me jî ev daxwaziya dabana rehekî bes rastî dijmin neçû, rastî dijmin ji nav naçit rojane em tiştê nexweş bîn bice. Ev ne daxwaziyê xelkê êzdî. Ez piştrast im di hindek ji van daxwaziya di beyana me bingehê lal ji de hebin, hindek dê di beyana civatê ruhanî de hebin. Bes bi tiriya wan dê tnya rewendê êzdî de ji derve bitin ya çalakvanê êzdî li Dihokê ku me ji li bera çalakiyeke mezin encam gehînî. Baş e kak Nasir. Berî ku em pirsyarê ji kak Şemo bikin bêjim hevaleke dî ji ser telefonê da wergirin û dê pirsyareke dî me heye ji kak Şemo. Belê ka hevaleke dî li ser hêla telefonê hebe? Êvar baş ji we re. Êvar baş hevkarê me Mirad Xaltî ji Şingalê. Mirad dema te baş bî? Dem baş kak Elî êvar baş ji te û temaşevanê Badînan re. Miradeke tu ji me re bi kurtî jî bêjî çi çalakî li roja karîsata Şingalê yan jî li bîreweriya karîsata Şingalê ke ev du sal li ser wê karîsatê re çûn ke ta niha ew karîsat berdewam e çi çalakî wê êne kirin li cayê Şingalê? Belê kak Elî êvar baş ji te û temaşevanê Badînan re. Bi bîranîna vê rojê destpêkê em şehîdê 73 fermana 74 fermana bîr tînin û şehîdê hemû berxwedana Êzîdxanê em bîr tînin û beşna xwe li ber wan tewînin. Bi rastî gelê Êzidî li vir ez bawer im Tevgera Ciwana û Ciwanên Êzîdxanê di roja di doyê Tebaxê de wê ji Sinûnê meşekê dest pê kin, çalakiyekî îhtîsam dest pê kin li wir. Di roja sê jî de gelê Êzidî ke weke biryar girtî heme sazî û tevger û rêxistin bê ferq û cidayî, bê tezmiyetê hizbî Ka Êzidî bi Êzidiyatiya xwe di sê heşt hatine qirkirin û talankirin û ji cihê wan hatine wêrankirin. Biryara hatî girtin Êzidî bi Êzidiyatiya xwe wê derkevin qadên serê Çiyayê Şingalê û vê rojê şermezar bikin û ez dixwazim tiştekî din jî ji Temaşevanên we re zelal bikim ke biryara hatî girtin ti alî partî û rêxistinên eskerî û siyasî neyête hildan di vê rojê de tenê pankartên şermezarkirinê û bangewazî û metalîbên gelê Êzidî bînine zimanhazirtiya Çiyayê Şingalê û Êzidiyê serê Çiyayê Şingalê ji bo vê rojê bi dilxemgînî ev e. Belê, spas bo Murad hevkarê me ji Çiyayê Şingalê bo van pêzanînan. Belê ka em vegerîn ba Kak Şemo. Kak Şemo bi dîtina te ji ber çi heta nuha Rêkxirawên Êzidî, dezgehên Êzidî, çalakvanên Êzidî nikarîbûn ku lobiyekî li ser astê navdewletî durist bikin bo piştevaniya qurbaniyên karîsata Şingalê û avakirina deverên diyên Êzidiya û ku hemû pêk ve kar bikin û fişarê bêxine ser wan hemû layenên peywendîdar herwiha li ser astê nêvdewletî jî ve pêk ve kar bikin. Tu zanî nisbeta Êzdiya Êzdî ew xwe yanî mukewinekî kêm in. Yanî çêkirina lobiyekî wisa ku bişê tesîrekê tesîrê mubaşere li ser cîhanê hemûyê bikitin gelek gelek ev zehmet e. Yanî karekî mezin e divêtin ji çalakvanê me, ji rewşenbîrê me, ji kesanên Êzidî ku her yek ji aliyê xwe de xebateke mezin bikit heta em biqarin em eleleqel evê karesatê wekû wicihê wê ê rast nîşanî xelkê bidin. Û ez li wê qenaetê me. Ew tiştê yanî em em divên gelek şê hatiye kirine. Ji ber çî çunka niha em bê li esrekî ne esrê ewlemê ye, esrê înternetê ye, Facebookê ye, esrê eqmarê sinaî ye. Yanî ew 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 tiştê ê karesat ê bi serê Êzidiya hatin li karesata Şingarê dinya hemû niha teqrîben ya bê dizanitin û hemû hatiye hatiye wênekirina û hatiye dokumentkirina. Yanî me wek bingehê lalî jî bi tenê bes me qariya 72 saet ji wan dokumenta Em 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 kom bikin û çî çî binivîsîn, çî bi wênegirtin, çî bi vîdeo û em pêşanî xelkê bidin. Ji aliyekî ve ev e ji aliyê dî ve jî tu hesaba xwe bike vê gavkê yanî tu berê xwe bide qada nêvdewletî piştevaniyeke ya baş ya tê tekirin bo ku ev karesate bite wek cînosayd ewa ku meselen Kongresê Amerîkî biryar da ku ev karesat bit. Berlemanê Ewropa hemû ku ev nîşane da ku ev kar fi'len yanî Tarîxê de tiştê wisa nehatiye kirin û diviya ev bête hesabkirin wek karesat. Ji der ku aliyê daxilî bi rastî em dibînin ew jî piştevaniyeke mezin dikin û taybet ew lijna bilind e ya cînosayd nasandinê ku wa kom dikit belgeyê belgê gelek gelekî başî kom dikitin û û licanê hatîne danan çi li Dihokê çi li cihê dî çi li Şingarê ku ewan belga hêdî hêdî kom kirin û ew xelkê ê zerer bûyî pê bigehîne cihê Kak Şamo hevkarê me Mirad jî ku got xelkê Şingalê li wê dirê wê derkevin meşekê û Her wiha gotîne çi hizb û layenên siyasî çi ala û çi tişta jî çi dirûşma jî bilind nakin tenê dirûşmên şermezarkirina wê karîsatê hûn li wê çalakiya xwe de a ke hûn welbere hûn bikin hûn ê çi dirûşma bilind dikin hûn ê çi ala bilind dikin. Rastî belkî ev hizreke hizreke yanî ye giring e ku di vê karesatê de bila bila yanî medda hizbayetê di van vê di van çalakiya de neye berçav bitin. Bi rastî ez wisa dibînim û ez dibînim Êzidî li vêrê her êk bêyî ku yanî bi çi layên ve ye girêdayî bitin çalakiyekê bikitin biqaritin rûyê ê ê şermezariyê ê vê karesatê bo xelkê diyar kitin. Çunka ev bîreweriye bîreweriyeke gelek gelek ya ya dilêş e û ya diltezîn e. Yanî vê te em xweş van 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 hizrê berteng derêxin eve filan filan hizb û filan filan hizb e. Çunka wextê hatî bila em ez nabêjim em êzidî em wekî min gotî em mukewinekî kêm in. Bila em hesaba hemû bikine xizmeta ya ya vê qeziya xwe vê vê qeziya here mezin vê karesata Şingarê û em biqarin ne bes hizbê daxilî bi tenê belkî yanî li cîhanê dewleta em piştevaniya wan bi xwe bi xwe yanî peyda kin ku biqarin xizmeta miletê me bikin em ê derîveke gelek gelekê teng de ku ev dezgehên êzidî dê karibin wisa bikin yanî bo nimûne meselen ez li wê baweriyê me dê niha gelek rexne li we têne girtin ku tu îro mîvanê me yî da tu bersivê jî bidî gelek rexne li we têne girtin ku kes ney aliyê wî siyasî ne bi ser aliyekî siyasî de vê li bingehê we de nîne. Yanî bo meselen heke yên dijî êzidî ne bo hûn rêkê nadin yanî ke nimûne em bîjin. Kazê bo birayê xwe bîjim. Bingehê Laliş hej damezrandira xwe 93 heta vê gavkê. El demekî berpirsê bingehê Laliş ne ne yanî ji hizbek bû û vê gavkê jî ji hizbeke dî an ji êke dî. Ez bêjim eva bingehê Laliş belkî her her yanî dewrana xwe de ev tiştekî hatiye peyda kirin. Tu nikarî bêjî tu nikarî bêjî filan in bi rastî ma 7000 endamê teyn ji wan her 7000 endama Ez jî miteweqe em gelek ji wan ne ne şerta mebesta te tu bijî belkî partî ne bes ne gelek jî ne partî ne ev ê ev ê di bingehê lalij de ev êk û ya duyê jî yanî hesaba xwe bike em wextê em karê dikin eger sibahî em çalakiya xwe bikin qet ne li wê baweriyê ba em ê elema partekê rakin belkî em ê elema Kurdistanê rakin ya ku hemû partê de pişikdar bin em em bên em em elema partekê rakin ew bawer neke qet tiştê wisa çêbitin û em wek danûstandinê dixwe em wek lalî jî Herdem em ê karê dikin. Hinde tişt hebûn eger me qarî em hizbekê bigine di xizmeta Êzidiyatê de hingî me baş Her çend ev ne babetê me lê me pirsyar bû hate kirin her wiha pirsyar li ser torên li ser torên komelayetî jî hat bikirin ku em pirsyarê ji cenabê we bikin. Komîta te li ser vê yekê çi ye? Wala aslında li gel sê deşem ez bar dikim bingehê lal ji bingehekî partiye Partî Demokratî Kurdistan rêvet bet û îdare diket. Ku kesên ji bilî ew aliyê siyasî tê de. Budcame ji partiye an ji hikûmetê ye? Nizam belkî ji kê der bitin heke ji hikûmetê bit ew xwe karesat e budce ji hikûmetê bit û xelkê hizbeke bi tenê tê de bit heke ji partî bi tenê bit û bingehekî partî bit rewaya hûn jî şolê xwe bikin. Eger ez rêxraweke partî ba ma ew bingehê laliş dê budcê min ji Budcê partî ba ma dê bo çi hikûmetê bitin ev êk ya Budcê we ji hikûmetê ye. Ne bes tenê merkez de jî. Me kiriye nimûne ku her çend ne Hemû rêxirayet Êzidî êt NGO'yê heyên hoket Kurdistan de her yek ser hizbekê ve ye. Yek rêxirawa musteqil jî nîne. Yani tu dibêjî ev Bes rastî rêxirawen kar taybetî dikin bes bingehê bila. Laleş, bingehê Laleş ji mêje da jî belkî piştî 38 gelek wan bingeha iltîzama xwe hizbî kêm kiriye çûne nav civakê xwe da bitir bes bingehê Laleş hêşta wekî xwe. Bingehekê taybetî hey ew ya bilind û furuê tê û mekatibê tê divêt xelkek bitin û ku ji layanê vê partiyê ve î Baş Seydayê destnîşankirî bitin û Berêz, em piştre em şanaziyê em şanaziyê dikin em şanaziyê bi xwe dikin wek bingehê Laliş me qarî bitin em parteke wekî Hizba Demokrata Kurdistanê biginet xizmeta Êzidiya de. Baş e Ama kak Şemo, eva hûn wek budca wek hezrek min hûn yani. budca xwe ku kak Nasir amaje wê kir. Budca we ji hikûmetê ye. Tabii. Yani bo hûn nahêlin ew yani ew kesên dîtirên Êzidî baş e ew jî Êzidî ne wan jî maf heye ku bên li bingehê we de kar bikin bo xizmetkirina Ma heta xelkê vê xwe. gavkê ma 13 kongre me yê digêrayîn Bele. û çi kongreya ji de me negotiya wellahî filan bila xwe re şeh nekit an filan qedaxeye tu daxilê qe'a ew bî her endamekê daxil bûyî û hemû gavê ce ema ema çawa bi întîxabatê hur li canê têne danan û ev kesê hatine destnîşan kirin li wisa hatine destnîşan Baş e kak Şemo pirsiyareke dî dîtina te ta çendê karên mirovî yanî gelek rêxeraw îro li Çayê Şingalê li Herêma Kurdistanê li van kempên ka miletê Êzidî tî de awara ta çendê van rêxerawa karên siyasî û mirovî têkiliye kirine ku li pişt perdê bo aliyekê siyasî dişixulin lê bi nafê mirovayetiyê. Mamosta li çi cihê tu lê bî, çi cihê tu lê bî, eger te, eger tu rêxraweke civakê medenî bî, eger tu niqarî sirinca hindek rêxrawê dî bi xwe rakêşî yan hinde ehzaba bi xwe rakêşî tu niqarî şol bikî. Diviya tu tiştekî bikî tu biqarî di nav civakê de xe tu nav civakê xwe de şol bikî. Ma hega ez wek bingehê laliş ez bes bingehê laliş bim bes bo hema ez bêjim wellahî ez endamê desteka bilind im û xilas û ço ez niqarim xizmetekê bo miletê xwe bikim ma min çi kiriye. Wekû erkekî meselen gelek nêzîkî 1600 rêkxirawî kurdî me heye li Herêma Kurdistanê ku li ser fermanga rêkxirawên nehikûmî veyne yanî wekû erkekî hem neteweyî hem niştîmanî jî ku li vê rojê de hemû pêk ve deqek rawestiyan beyanek heban helwîstek hebane Ên tu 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 nabînî ku ev jî xemsariyeke bi xweş aliyê wan jî ve tête kirin? Seyda tu yanî her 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 rêxrawek ya li cihekî ye û karê wê û miqerrê wê û yanî li cihekî ye. Tu biqarî evan nêzîkî hezar û hindek rêxrawa tu hema komkî êk bi êk çalakî ne mumkin e yanî. Bes bêje erê çawa ev ê her êk li cihê xwe bi çalakekê rabitin hingî dê bibe Ji ber ku çalakeke ev here mezin. rêxrawa beyanên wan yan jî ew çalakên kin li ser astê nêvdewletî cihê xwe digirin ji ber hindê ez dibêjim. Teb'en hindî bitir bin em hemû li gel in hindî hindî çendîn rêxraw bi xwe bigine êk biqarin tiştekî bikin dê yanî rolê wan bitir bitin nav xelkê de veş alêkî ve alê duê jî beyana wan dê mukumtir bit ku bigihîne cihê Belê em vê pirsiyarê ji Kak Nasir jî bikin. Hûn bînin ku karê siyasî û mirovî têkiliyek kirîne yanî ku li hinek kampa tê te hinek tên bi navê mirovayetiyê ku harîkariya wî xelkê bikin belê siyasetê dikin belku rêkê nadin ku rêkxerawên nîzîkî aliyekî dî xwe kar jî bikin. Belê ev ev diyar dewahî min nevêt ez navê çû kampa bînim yan çû arqama bijim çim ji ber meselê yasayê min nevêt ez tûj bim bes ez xwe gele haleta zam ez xwe beşek ji yek du haleta wî me Aşkereyê tu dikarî bibînî ve. Bes vêt ez komentekê ser hindê bidem te gele tekez ser hindê kir ku hemû bingeh çalakiya bikin, hemû bingeh yan rêxiraw yan ew kesê Êzidî yan nêzîkî Êzidiyan xwe bi xudanê di vê karesatê zanin bername derê xin û xwasêt Êzidiya tê de bixene rû. Ez sêre bo xelkê Êzidî dibêjim û hemû xelkê Kurdistanê bila vê vê rastiyê baş bizanin. Her beyannameke derkevit û tê de daxwaz nekin ku diyarda çekdariyê di nav civakê Êzidî de qedexe ket, ew beyanname temsîla civaka Êzidî neket. Her beyannameke derkevit û tê de daxwaz neket ew erdê mayê yê Şingarê neyête rizgarkirin, temsîla Şingarê naket û temsîla Êzîdxanê naket. Her beyannameke derkevit û nebêjitin divêt kar bête kirin bo rizgarkirina ew xelkê mayê di destê DAIŞ de ew beyanname temsîla cada Êzidî naketin. Her beyannameke îdana may têkirina partên siyasî di keysê Êzdiya da neket ku her partek bi keysê xwe dizant eva keysê miletekî ye, man û nemana miletekî ye. Vê diyardê şermezar neket, ew beyanne temsîla cada Êzdiya naketin. Her kesekê behsê barûdoxê xelkê Êzdî neket bi taybetî li çiyayê Şingarê ku eva bi tirş heşt meha hîsar ser, hîsarekî îqtîsadî tund, ew beyanne temsîla cada Êzdiya naketin. Her beyannameke daxwaza çareserkirina giriftê di xwendkarê di Êzdî nakin ku li qutabxanê di erebî dixwin û beramber qutabxanê di kurdî çend xizmetguzarî dikêmin û çend êne feramoş kirin ne guneha wan e û erebî dixwinin. Ji 2003 were Şingale rizgarkirî bila hikûmeta herêmê welê kiribe ew girfta perwerdê çareser be. Her beyannameke piştevaniya Nadiya Murad neket û cewlatê wê neket û pişikdariyê wê di konferansê nîvdewletî de neket ew beyanname niqar temsîla cada Êzdiya biketin. Her beyannameke daxwaz neketin ku çalakvanên Êzdî nêne girtin û ne sizadan ew beyanname temsîl naketin. Her beyannameke dijî bi dewletî kirina keysê Êzdiya bit ew beyanname beyannameke xofiroş e û ye dexîl e ser cadeya Êzidiya. Li hêra min divê dibêjim çalakvanên Êzdî li hemû kampa li daxilî Kurdistanê û taybet li parêzgeha Duhokê kombûn kirîne û geştine wê rayê ku li bajarê Duhokê yek ji mezintirîn xirvebûnê encam dan û tê de van beyanname bixwînin. Heta noke Çalakeke ku cê beyana daxê heta Êzdiya noke bixwînin. girifta girifta muwafeqeya ji layena cêzêt emnî her çende soz daye ku hewlê xwe rabin û hemû asankariyê bo vê tişt dirust bikin. Ez hes dikim hemû layan li gel bin, dijatiye nekin û hemû layan hewl bidin van pirsa Ku ev çalakî ne dijî kesekî ye. Ne dijî kesekî helbete û berî niho jî ev xelkê ço mihafilê nîv dewletî ço gelek ciya hişta çalakvan têzî neqarîbûn xwe rêxin. Çon muzayede ser keysê êzdiyat kir. Tenê Nadiya Murad û rêxirawa Yezda ez vê dervê şahidiyê bi wan bidim ez dikarim bêjim rêxiraweke bêlayan e. Ji rikêva çu hizbê siyasî şon naketin ne partî ne yeketî ne PKK. Baqî rêxirayê dî tu vê biselmînin di vê yadê de û xaseten beyannamê tu wan çengu beyanname dê tabîrê ji bîrû bo çona wana fermî ke tu wan beyanname de heke qarîn xweş rikevê hizbê dûr ken ew nêzîkî cada êzîne heke na bila temsîla hizbê xwe se. Ew bo çona te ku ew rêxirawa temsîla cada êzînê dike em me divê em vê pirsyarê ji kak Şemo bikin hûn wekû bingehê laliş Bo xelk yanî hûn dezgehekî navekî êzdiya serê pîroz e jî her çend e wekû pêtivî hûn piştevaniya Nadiya Mirad nakin ew keça êzdî ke li îro li ser astê nêvdewletî hatiye naskirin wekû niwînera ew xelkên zilm û zordarî lî hatiye kirin bi taybetî jî keçên êzidî. Seydayê berêz ew kî dibêjitin ma piştevanî li Nadiya Mirad nekiriye? Ez ê bo te çend nimûne înim ku ma çawa piştevanî li Nadiya Mirad kiriye. Êk yekemîn kesê ku Em wek lijneyek, wek tayê ê Xankê, Nadiya Mirad li gel hindek hevalê tu yê çalakvan, me her ji destpêka karesatê me li vêrê birîne, me birîne me gihandîne Perlemanê Kurdistanê û civîn kirîne û daxwazê xwe teqdîm kirîne li roja yazdeh î heşt. Ev êk. Ya duê, me beyannameke taybet derêxistiye li dor ku piştevanî piştevanîkirin li karê Nadiya Murad, Nadiya Murad însaneke, kiçeka êzidiya, qarî Qarî xoş ij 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 wê ij wê bertengiya hinde ya ya berteng ya êzî ya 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 ew karê li ser wan hatiye kirin û xwe veşartinê xwe xwe derê xitin û dengê xwe bigihînte dinyayê hemûkê ku ewa bi serê êzidî hatî waqiî bo bo xelkê bêjitin. We dîsa me bi çendîn yanî haleta piştevaniya ya Nadiya Murad kiriye a vê gavkê bi sedan hevalê me Piştevaniya evî karê ê vê gavkê ku yanî em çawa dengê xwe li gelê xelkê bigehînin, vîca çî bingehê Elmanya bitin, çî bingehê me tayê me ê di vêrê bin. We daxwaz kiriye Kak Şemo ji Nadiya Mirad ku bê hinek berpirsên bilind bibînê li hikûmeta herêmê de wekû bingehê. Na ev ne şolê me ye. We daxwaz nekiriye jî? Na eger eger yanî çî wextekî Nadiya Mirad hat da ew daxwaze kir em em mistehid in em daxwazê bigehînin cihê berpirsiyar û ew ê daxwazê bigehînin ku Layenê berpirsiyar ew ê bibîne. Belê Kak Şemo pirsiyareke dîtirî her çende ew jî li daxwaziyên çalakvanên Êzidî ku li sala çûyî li bîreweriya Karîsata Şingalê de hat bixwendin ku ew kesên kêm terxemî kirîn li erkê xwe de li siseyî heşt siseyî heştî sala 2014 bêne Sizadan yan jî bêne dadgehkirin. Hûn wê li beyana xwe de li çend rojeke dî ka ew çalakiya hûn ê kin hûn ê vê daxwazê kin ji layenên peywendîdar ji hikûmeta herêmê? Ma beyannameke taybet derê xist teb'an li piştî Ew ka ji me re bêje ew çi beyanname? Ew beyannameke taybet li dor ku ew kesên berpirsyarî Li keftina Şingarê diviya bêne sizadan û me li dîwana serokî serok kak Mesûd dîwana wî ya ya şexsî jî ev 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 nama xwe me gihandiye wî şexsî ya. Çi gote wê dîwanê? Ewî jî Cwamêriya gotî ya gotî heta. Ez li vêrê ma ew kesên berpirsiyariyetiya ya ev vê karesatê bidin li ew bêne sizadan û lijneyek ya heye ya dîrçonê dikitin. Em ew em ne hikûmet in ez ne hikûmet ez dibêjim ka heta çendî kiriye bes lijneya heye pêdaçûna wê ya heye û belkî hindek hindek ji wan jî bin çavdêriyê jî de ne. Kak Şemo ez zanim hûn ne hikûmet in hûn bingehekî rewşenbîrî û komelayetî ne belê we daxwaz kiribû û tu dibêjî ku Serokê Herêmê gotibû lijnek Ew lijne gehiştiye kê dê? Kî hatiye sizadan? Kî hatiye dadgehkirin? Min ez ê dibêjim te ev lijnekê hatiye dirustkirin ema ka kî siza daye û çawa ye ew şêlê hikûmetê ez nixarim xwe te xwe xwe şêlê hikûmetê bikim bi rastî ez bêjim ê na ka vêga bînin filanî bînin daleqînin li beramberî êzidiya nixarim bêjim çunka ewan lijnê dixwe yê heyn ewan mihakimê dixwe yê heyn dadwerê dixwe yê heyn ku ev ê şolê bi rêve bibin û Belê kak Nasir heke ev kurtî jî em pirsiyarê me her çende gelek demî me nemaye Çi bête kirin li Herêma Kurdistanê roja saxkirina karîsata Şingalê baş e? Nêrîna we. Hûn wekû Akademiya Êzidî ya vekolîne. Her bo bêzayîn akademî gelek in û min pê xweş bes îro navê wînim. Taze hate çêkirin a. Li sertaserî Herêma Kurdistanê ez bawerim dê çalakiyê nekirin. Ez daxwazê ji desthilatdarê Herêma Kurdistanê dikim biryar bi destê Herêma Kurdistanê ku di keysê Êzidî tê bigehin. Bizanin Êzidî xusûsiyeta xwe heye. Careke dî Êzidî wî waqeyê berê 38 qebûl nakin eve. Vê sira'a hizbî ku bes tenê keftiye deverê ti Êzidîya de qebûl nakin em dijîn. Çi roja hilbijartin hatin bila hemû hizb bên ser çava bi xwe nav civakên me de şol kin. Belkî herêj me jî bîr û boçûneke siyasî ye dê ji gel hizba xwe şol kin. Ema rojanê diyê asayî bela xwe ji xelkê Êzidî vekin. Sed giriftê li Herêma Kurdistanê bila biçin ser bixebitin çak kin. Xelkê Êzidî xudanê keysê xwe em dê keysê xwe bi rê ve bên. Kak Nasir bi kurtî yanî gelek layan û her wiha çende hikûmet ji wê vê bîreweriyê sax kin wê rêkê din ku çalakvanên Êzidî dûr ji renga wan ku çalakvanên Êzidî jî vê bîreweriyê wekû Êzidî ji xwe re sax bikin. Em çaverê muwafeqê ne. Em bi hîç şêwekê pişikdariyê çû çalakiya nakin yê çû rêxira çû binga ku nêzîkî partiyên siyasî ne. Her kesekî bixwaz wek şexs biçit li gel hizba xwe li gel tewciha xwe ya siyasî me girift nîne. Lê me biryar de em cuda bikin, em çaverê muwafeqê ne û ez li wê bariyê de me wê wê mezintirîn xirve min bite ser astê Kurdistanê û ji derve jî em çalakvan êzî Kak dikin. Kak Şemaka dumahîk pêva te bê çi bête kirin bo vê rojê gelek baş e heke gelek bi kurtî bê lê niha dibêjin dema Rastî ma teb'en hizreke here mezin û ez bawer dikim dê tiştekî karîger bite li ser vê keysa karesata Şingalê ma wek bingehê Laliş Ma eva çend eva çend heyva em bi zavê dikin ku pertûkekê li dor karesata Şingalê dirust dikin û em dê roja sêyî heşt ewê pertûkê teb'en îmza kin û belav kin li ser xelkê 600 yanî lapera 23 babetê giring hemû li dor karesatê tê de hene li dumahiyê bi rastî em em li dumahiya evê dîdarê em silav li giyanê cangoriyê teb'en Şingalê û hemû pêşmergeyê û ew kesê xwe Xwe bo bo wekû gotî xebata xwe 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 qurbanî qurbanî vî vî axê kirî û û dîsa daxwazê ji hemû layena dikin piştevanê êd êzidiya bin ji bo ew keç û jinên êzidiya ew ê destê DAIŞ de ew jî bêne berdan. Belê her çende ku wekû pêzanîn gelek pertûk hatine çêkirin û ew dikyomînto 72 saet belkî ke Gelek heval heyne yek kesekî tinê jî nîzîkî sed saetî dokûment kiriye. Li vê derê spas bo her do mîvanên me Nasir Kirêt ji Akademiya Êzidî bo vekolînan her wiha Kak Şemo Qasim jî endamê Desteya Bilinda Bingehê Laliş. Spas ke hûn mîvanê bernameyê mor kirin bûn. Belê temaşevanên hêja li vê derê jî em gehne em gehiştine dawiya xeleka xwe vê carê jî ta xelekeke dî û bernameke dî û çendîn babetên dî yên germ û giring û Girêdayî bi rewşa Êzidiyan ve bi xatira we.